Roja cîhanî ji bo tunekirina tundtujiya li ser jinê tê kirin. Di dema ku jin ti mafê wê tune bû, grûpek ji jinên çalakvan eşkere kirin ku 25 ê Mijdarê ew e rojek cîhanî ji bo tunekirina tundtujiya li ser jinên cîhanê bi tevayî tê kirin û di 17 meha Berçele de di sala 1999 de Komela Giştî ya Netewên Yekbûyî biryar da ku 25 ê Mijdarê ew e jî rojek navdewletî li dijî tundtujiya li ser jinan tê kirin û hejmara vê biryarê ew bû 134 li ser 54an. Ji ber vê yekê Netewên Yekbûyî bang li hikûmet, rêxistinên navdewletî û nefermî kir ku çalakiyan çêkin ji bo roniyê bavên li ser vê pirsgirêkê û bêhtir xelkê cîhanê naskirin bidin ku ev pirsgirêk problemek sereke ye. Ji ber ku jin li seranserê cîhanê gotinên nexweş, tundtujiye li malê û heta destdirêjiyê li ser wan tên kirin. Dîroka vê rojê hatiye gava Komara Dominikan bi biryar ji dîktatorê xwe Rafael Trujillo stand ku sê xweşikan ji malbata Mirabiel bikuje ji ber ku ew çalakvanên siyasî bûn û ev kuştin di navbera sala 1930 û 1961 de çêbûye. Li gorî raportên Netewên Yekbûyî ku di Rojhilata Navîn de gotinên nexweş, tundtujî û destdirêjî jî li ser jinan tê kirin. Gelo, çalakiyên 25 ê Mijdarê wê ti bandora wê hebe li ser civaka Rojhilata Navîn? Ji bo Radyo Dengê Zelal, Abdulezîz Temê.